Roj baş temaşevanên hêja, em bi bernameyeke taybet îroj li pêşberî we ne. Em ê îroj mijareke gelekî girîng û sereke bo re parve bikin. Ew jî yekê mijdarê ye, ji xwe îroj yekê mijdarê ye, roja piştgiriya cîhanî bi berxwedana Kobanê re ku şervanên YPG û YPJ li ser asteke cîhanî hatin naskirin û li Kobanê berxwedaneke bêhempa hate meşandin li not û zêdetirî not welatên cîhanê bi milyonan kes daketin qadan û piştgiriya xwe bi bajarê Kobanê re nîşan dan. Em bînin ziman di wê demê de dema ku bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kirin ji sê aliyan ve Kobanê hate dorpêçkirin. Di wê demê de şervanên YPG û YPJ berxwedaneke gelekî mezin raber kirin. Di vê astê de jî îroj em ê bernameya xwe ya taybet di vê çarçoveyê de em ê bore parve bikin li aliyê Bakurê Kurdistanê jî gelê Bakurê Kurdistanê xwe weke mertalên zindî li ser sînorê di navbera Tirkiye û Kobanê de danîn weke piştgiriyekê ji Kobanê re bû hat naskirin li ser asta cîhanî jî ku piştgirê yekemîn ê çeteyên DAIŞ'ê dewleta Tirk a dagirker e, yekê mijdarê weke rojeke cîhanî ji bajarê Kobanê re hate diyarkirin ku ev roj jî weke rojeke pîroz tê binavkirin û li cem gelê Kobanê jî girîngiyeke wê ya mezin heye. Îro ji em ê vê mijarê bi mêvanên xwe yên hêja re, mêvanek me li stûdyo jî amade ye û her wekî din li ser Skype'ê jî mêvan amade ye. Temaşevanên me em ê bi berfirehî bi mêvanên xwe re vê mijarê nîqaş bikin. Di destpêkê de jî em ê bi rêya Skype birêz Aîşa Efendî Hevseroka Encûmena Malbatên Şehîdan a Herêma Firatê wê tevlî bernameyê bibe. Birêz Aîşa dema te baş be. Belê birêz Aîşe çi bû sedem ku ewqasî berxwedana Kobanê hat naskirin wekî din bal kişand ser xwe berxwedaneke bêhempa hat meşandin li bajarê Kobanê heta niha jî weke sembolekê ji bajarê Kobanê re ye ku ewqas berxwedan li wê deverê pêk hat û li cîhanê jî dengekî gelekî mezin veda. Kerem bik birêz Aîşe. Silav û rêz. Em destpêkê de her kesekî keda xwe di şerê Kobanê de, di berxwedana Kobanê de heta rojê hîro mayî em wan bi dil û can silav dikin, hemêz dikin. Kesê zarokên hane, gêncê hane ku heyekî parçak ji canê xwe dayî em wana silav dikin û em bejna xwe li ber şehîdan ditewînin, taybet kesê hane umemî ku ji derva de hatî hetanî Kobanê û ji Kobanê de şehîd ketin, em dê û bavan silav dikin û em bejna xwe li ber şehîdan ditewînin. Belkî rast e yanî tiştekî di dinyayê de balkêş bû ku Kobanî ti caran li ser xerîta ne siyasî ne a cografî nehatibû naskirin. Lê di şerê Kobanê de belkî her çar parçeyê Kurdistanê de di aliyê eskerî de yekbûneke xwe di Kobanê de hate kirin. Derbasbûna Kobanê her kesekî dilê xwe ji bo azadiya Kobanê lê xist derbasî Kobanê bû. Yekbûnek navberê her çar parçeyê Kurdistanê de hidûd, sînorên ku rabûyî û xwe li sînoran qelibandin, heta dayikê şehîdan bi hevdin re êşa xwe pare vekirin. Êdîn ku gava ku rojbûna Kobanê hate çêkirin, 91 dewlet, 92 dewlet ku ji bo Kobanê xwe kirine yek û dengê xwe gîhandine Kobanê ku em li pişta we ne, em spasiya wana dikin. Ji bo vê yekê jî tenê berxwedana Kobanê ku wê çaxê gelê Kurd yekbûna xwe ava kir û keç û xortê Kurdan û pîr û kalê Kurdan ku di hundir Kobanê de li ber xwe dan, belkî ne ji tenê wanî bi birhetî nehat ew rojbûna Kobanê ku 91 dewlet ji bo Kobanê piştgiriya xwe kirin. Ji ji wanî birhetî nehat, ji berxwedanê hat. Ji hebûnê hat. Ji bi hezaran şehadet çêbû hetanî ku ev tişta çê ev piştgiriya hate kirin. Berxwedana ku kal û pîran ku sîleh rakirin ku her malekê di du sisê tevlêbûna xwe di mewzê şer de bav û kur û qîz û dê û xwişk û biran hevdu di mewzê şer de dît. Taybet gelê me yê Bakur ez bi dil û can girtiyên parlamenterên siyasî, girtiyên zindanan. Ez bi dil û can wana silav dikim. Hêviya me ku nêzik careke dîn azadiya fîzîkî ji bo wana dixwazim ku şev û rojê xwe gelê Bakur kire yek ji bo gelê me, ji bo Rojava, ji bo Kobanê her tiştî xwe bi me re pare vekirin û sînor nobetgirtina sînorê Bakur ku her navçakê heftakê û deh roja nobet li ser sînor girt, yanê ev gişkî di tarîxa kurdiyetê de nebûbû. Di herba siyemîn ku li serê Kobanê dest destpêkê de hate kirin ku me dît dinya leqiya. Navê Kobanê dinyayê bihîst. Keç û xortê Kobanê tarîxa Kurdistanê guhêrtin. Tarîxa cografî, tarîxa siyasî, belkî zarokên Kurdan taybet zêrîn tarîxa Kurdistanê nû kirin. Ew qedera reş e ku ji bo Kobanê yaxsa ji bo Kurdiyetê tevayî ku digot qedera me de hatî nivîsandina qedera me dûm bi binketin û xiyanet e. Em li hember dinyayê tevayî sekinîn. Me ji bo Li hember DAIŞ'ê ji ber dinyayê tevayî ve şerek hate kirin, berxwedanek hate kirin. Ew fêdelixiya armanca gelê Kurd ku Kurdistaneke azad ku bi sedsalan e dawa wê tê kirine, me dît ku çawa vî gelî li ber xwe da, bi rihê apociyetê, bi rihê hebûnê, bi rihê yekbûnê heta em gihîştine roja yekî mijdarê. Belê birêz Aîşa ez ê li te vegerim. Ez dixwazim bi mêvanê xwe yê stûdyo re jî hin mijaran parve bikim. Belê birêz Yûsif Kûtê endamê Koordînasyona TEV-DEM'ê tevlî bernameya me ya taybet dibe. Birêz Yûsif em dixwazin ji te nas bikin ji xwe her kes dizane ku di Kobanê de berxwedaneke bêhempa hat meşandin, şervanên YPG û YPJ'ê li wê deverê amade bûn û bi heta nefesa dawî jî Kobanê parastin heta ku hate rizgarkirin. Em dixwazin nas bikin şervanan di Kobanê de çi berxwedan raber kirin? Eger tu ji me re behs bike. Spas dikim. Ji xwe destpêkê de em sersaxî ji bo hemî malbatên şehîdê Kobanê û şehîdên Rojava tevayî ê ku di wê şoreşê de çûne. Em sersaxî ji bo wan dixwazin. Hem jî şifayekî acil ji bo hemî kesê ku birîndar bûn tê de. Serkeftin helbet wê para kesê ku ji bona Kobanê canê xwe kirin fîda, wê serkeftin para we be. Bi rastî qehremantiya ku di hundirê Kobanê de hat meşandin, mere nikare bi di peyva bîne ziman. Çima? Qehremantiyekî dîrokî, berxwedaniyekî dîrokî di sedsaliyekî ge bi rastî jî pirsgirêka Kurd tê de binpê bûbû. Lê di hundirê Kobanê de qehremantiya ge hat kirin bi sîlehên herî biçûçik, herî besît karîbûn gelê Kobanê û şervanên YPG û YPJ karîbûn gavên herî mezin bavêjin. Rast e di Kobanê de belkî kevir ser kevir nema. Belê. Tê bîra min ez eyn 15 meha niha ji xwe dest pê kir 2014 piştî heft roja 22 hêvê ez bi xwe dîsa ser televizyonê ji bo vê bernamecê bûm. Di eynî rojê de sibehê bi seda xortê Bakurê Kurdistanê xwe ser dîwarê, xwe ser qapiyê Kobanê re xwe qulipandin aliyê vî alî hinek jê negihiştin ge avê li Kobanê vexwin. Şehîd ketin. Ha dema ge ew berxwedêniya mezin hat kirin min got jî min di wê dekê di wê gavê dîsa ke min got got ma hûn çawa dibînin gelo wê Kobanê bigê çi astê? Me got me got Kobanê nakeve. Me got ge kevir ser kevir nemîne Kobanê nakeve. Çima nakeve? Yek jê Baweriyê me bi hêza me heye. Hêza YPG û YPJ ji destpêka wêna de ji 2011 de dema gihatiye avakirin, êrîşkirinê ser Kobanê, ser Serê Kaniyê çêbû, êrîşkirinê ser Başûrê Qamişlo wan herêma çêbû. Di wir de serkeftinên mezin di dest xwe xistin. Ji bona vê yekê jî di Kobanê de dema ge şer dest pê kir, di bala wana de hem DAIŞ hem jî hevalbendê wêna ê ge dama wê dike mîna Tirkiyeyê de, Di wê dekê de digotin yanî 24 saet e, 48 saet e pirê xwe wê Kobanê te di bikeve destê me de milê Rojava Efrîn û Cezîr ji hev qut dibe. Lê ew xewn û xeyalê wana man bi war e. Çima? Yek jê berxwedaniya ge çêbû keç û xortê Kurda ge di wê dekê de şer kirin li hemberî vê Terorîla DAIŞ'ê û hem hevalbendê wê na. Di wir de ew berxwedaniya giçê bû, heme hesabatê Tirkiye û hevalbendê wê na û rasmaliyeta alemî tev dê êgew dehm dikirin vala derxistin. Mesela bêjim. Tirkiye hetanî wê gavê bi xwe jî, heta wê gavê bi xwe jî hetanî serkeftina ku di Kobanê çêbû, Tirkiye şerê xwe yê li hemberî Kurda û li hemberî Rojava bi dizî dida. Bi dizî deam dikir, bi dizî şer dida meşandin, rêveberiya wêna dikir. Lê piştî ku serkeftinên mezin di Kobanê çêbûn û Kobanê rêzgar bû, di wir de Tirkiye bi xwe matmayî ma. Hem di vir de ana mesen gelek kes dibêjin gelo kî heval bendê wê şoreşê hebû yanî kî hevalên YPG û YPJ piştgiriya wana dikir hetanî gewlo bi ser ketin. Em dibêjin îrade bi ser dikeve. Di hundirê Kobanê de ne sîleh bi ser ket. Îrade bi ser ket. Îrada gelê me bi ser ket. Gelê me bi sedê sala tundî ji aliyê dijminê xwe de dîtî ji her çar perçe Kurdistanê de. Bi taybet ji milê em bêjin Bakurê Kurdistanê aliyê Tirkiyeyê de ji Tirkiyeyê dîtiye. Bêtirê xwe ji meselê nîzama Be'es dîtiye. Di her du aliya de, di Iraqê de, di Sûriyê de dîtiye. Hem jî nîzama Mîlalî dîtiye. Ji bona vê yekê jî ana dayika welat got ku ku her çar perçe Kurdistanê destê xwe xistin destê hev de ji bona Kobanê rastiyeke va ye. Her çar perçe, em bêjin însanên umemî di nav de hebûn, hatin şehîd ketin di wir de. Însanên me ji perçeyê Kurdistanê yê dîtir, ji Rojhilat, ji Bakur em bêjin yan jî ji Başûrê Kurdistanê hatin li wê deke şehîd ketin. Berxwedaniyek, destanekî wek dibêjê li hat darxistin nayê sewrandin. Ji bona vê yekê jî dema em bêjin wele cîhan gelo çima ew gavaya avêt, Roja yekê mijdarê kir roja cîhanî ji bona Kobanê. Gelo çima berî wêna ji bona welatekî di mesela rojekî cîhanî çênebû. Ji ber ku di Kobanê de qehremaniya herî mezin hatin dan. Wer keçekî Kurd mîna Arîn Mîrkan xwe bombe bike, here xwe di nava dijmin de biteqîne. Ev hem mesajekî herî mezin e. Yanî dibêje ji wan nar dibêje ez wek keçekî Kurd, wek jinekî Kurd ser min ma be ez nahêrim ku hûn derbasî Kobanê bin. Derbasbûna Kobanê, bin binkeftina Kobanê hûn ê ser laşê mer derbas bin. Ê hem Kobanê binerin, Kobanê kolanek mabû yanî neketibû desta de, lê ema ew îrada ku di wê kolanê de je ma, Kobanê gihand asta serkeftinê, ne bes di hundirê Rojava tenê de. Na, di nava cîhanê tevayî de Kobanê ket asta herî bilind ji berxwedaniyê û qehremantiyê. Ji bona vê yekê jî Dewletên cîhanê em bêjin ê ser notî ket ge piştgiriya vê yekê kir û ragihandin ge roja yekê mijdarê roja cîhanî ji bona Kobanê ji wê ermancê bû. Ermanca serkeftinê ge çêbû wana jî di wê dekê de ew gavên herî giring avêtin. Bi rastî demekî pir xweş bû. Em bi hêvî ne ku dema bê jî ge ji bona Rojavaya Kurdistanê ji bo Bakurê Sûriyeyê cîhan karib gavekî dûr bavêje. Belê birêz Yusuf. Em ê berê xwe bidin birêz Aîşa em ê pêr dewam bikin û li te vegerin. Birêz Aîşa, birêz Yusuf axaftinên gelekî balkêş anîn ziman behsa berxwedana Kobanê kir. Ji xwe di dema ku Kobanê ewqas Berxwedan lê hat meşandin, ewqas êrîş li wê deverê pêk dihatin. Di wê demê de Rêber Abdullah Ocalan bang seferberî ragihand. Ji xwe ev mijar piştî banga seferberiyê û her wekî din. Em dixwazin nas bikin, çalakiyên fedayî jî pêk hatin. Kobanê di wê demê de derbasî çi qonaxê bû piştî ev banga seferberiyê û her wekî din çalakiyên fedayî yên ku pêk hatin? Rast e, belkî Kobanê 80% hatibû xwarê, 80% hatibû rixwandin. Yanî we çawa ku seferberî hat îlankirin zaten sînorên Sirûcê, sînorê ê Kobanê û Sirûcê navbera wan de têl hebû. Zaten gel ew têlana bi destan yanî kevir danîne ser kevir û bi keviran şikênandin ew sînora rakirin. Û çalakiyê ku li bakur bûyî belkî bi dehan şehîd dan. Gencên ku li bakur tev rabûyî derbasî Kobanê bûyî bi sedan bû. Kesê hane ku li wê derê çalakiyên fedaî kirin bi dehan bû. Yanî hevalên hane Kobanê ez dizanim maalesef navê wana nê bîra min, di xeta xerbî de heta gîşte derecakê hevalan xwe li hamber debabê dirêj kir, debabê pê lê kir tangê pê lê kir bi erdê re kire yek. Yanî tiştên ku di Kobanê de bûyî û seferberiya ku Rêber Apo ku e'lan kirî. Hiştin kesê hane ku li derva her kesekî li derva derbasî xeta Kobanê bibe. Belê. Çalakiyên fîdaî ku bûyî ewna jî di hundirî seferberiya Rêber Apo de bû. Kesê hane ku li nobet li ser sînor girtî di hundir wê seferberê de bû. Çalakiyên fedaî ê weke Arînê û hevalên û hevalbendê wê di hundir seferberiya Apo de bû. Yanî ev tiştên ku di tarîxa kurdiyetê de hîn nebû, di tarîxa alemê de a dinyayê nebûbû, me dît di hundirî seferberiya Rêber Apo de ku her çar parçeyê Kurdistanê bûne yek, hetanî gihîşt dereceyekî ku pêşmerge derbasî Kobanê bibin. Yanî maalesef me dixwast pêşmerge li ser wê astê bimînin, li ser wê yekbûnê bimînin. Lê tam tersî wî hawî derket. Em naxwazin di wê derê de em nîqaşê bikin. Lê em dibêjin her kesekî heta rojê hîro ku ji bo Kobanê Rihê xwe dayî ya berxwedan kirî yan fedakarî kirîye heta rojê hîro li ser nigê xwe mayî, li ser mîrasetkî apociyetê ye, li ser mîrasê bi sedsalan e, bi sedsalan e bê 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 axaftinên kurdan, bê emrê kurdan ku Kurdistan bû çar parçe. Li hevanî di yekbûna Kobanê de di yekî mijdarê de ew wê çaxê bi îrada gelê Kurd Kurdistan bû yek parçe. Sînor bi îrada zarokên me re bû. Sînor bi xûna zarokên me re bû. Sînor bi xetên şehîdan ku gotin xeta sor e ji bo Rêber Apo di hindir seferberiya Rêber Apo de û xeta sor e ji bo şehîdan ew sînora her çar parçeyê Kurdistanê rabû. Dayikên Rojhilatî berê xwe dane Kobanê, ez bawer dikim me hevdu dît. Me hevdu dît, me dengê dilê hevdu bihîst. Dayikên ê Başûr, ez dîsa dibêjim derbasî Kobanê bûn. Dayikên Bakur me belkî bi tarîxan dotmam û pismamê hevdu bûn, hevalbendê hevdu bûn, nasê hevdu bûn, mirovê hevdu bûn, serxet û binxetê bi salan e hevdu me nedîtibûn, me careke dîn hevdu himêz kir. Yanî wê çaxa quweta gelan, îrada gel, Zanistiya gel gelekî tenzîmkirî, gelekî bi salan e li ber xwe dide, îrada gel gava ku derkeve holê ne tang ne teyare ne ne tiştek nikane li hamber îrada vî gelî bisekine. Ev jî ne çîrok e, ev ne gotin e, hat îspatkirin. Hat di Kobanê de hate îspatkirin, di xeta Rojava de hate îspatkirin. Di berxwedana Reqê û Girê Spî û deverê dîn hate îspatkirin. Di Efrînê de hate îspatkirin. Di Efrînê de piştî bi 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 sedrojan ku me dît 70 û çiqasa teyare rabûn hetanî ku hînga Efrîn, em nabêjin Efrîn di bin destan de ye Efrîn e girtî ye, na. Efrîn heta rojê hîro berxwedan di Efrînê de tê kirin. Girê Spî heta niha berxwedan tê kirin. Di di serê kaniyê de heta niha berxwedan tê kirin. Û tevî vî gişkî jî, tevî vî gişkî, tevî vê dorpêçkirinê, tevî çarhêlî Kurdistanê dorpêç ew hatê girtine, nêzikî 11 danzdeh sal ne em li ber xwe didane, didine em li em li ser piyan in, em li ber xwe didine û di alî tenzîmî de, di alî eskerî de, siyasî, diplomasî, tevayî giştî em di hundirî berxwedanê de ne. Rojana şehîdên me hene, ne yek û ne di du ne sisê. Li her derê, rokê li Cezîrê, rokê li Kobanê, rokê li Efrînê, rokê li Serê Kaniyê. Li her deverê berxwedan hê, li her deverê jî şehîd hene. Ji bo vê yekê yekî mijdarê îro tenê em dibêjin yekî mijdarê di alî rojeke tenê nemînê. Di alî axaftinan de tenê nemînê. Ji ber heta niha êriş li cem me hene. Heta niha gelê Kurd di halî komkujiyan de, gelê Ereb û Kurd û pêkhatiyên ku Rojava de jiyan dikin, gelê Kurd tevî gelê Kurd komkujî hene. Ji bo vê yekê em dibêjin di halî axaftinan de yekî mijdarê nemîne. Gerek ev dewletana û dey dayik û bavê ê kesê hane umemî ku li cem me Kobanê şehîd ketine, ew na dextê navnetewî bikin. Dextê li munezematê di bin navê azadiyê de dextê li wana bikin ku kenê tenê di hindir axaftinan de nemînin. Meselen 73. Sê dewlet hîro piştgiriya xwe ji bo azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo tê kirine. Em hêvî dikin ku hîn di alî çalakiyan de, di alî xwestekên qanûnî ku qanûnên siyasî, qanûnên şer, qanûnên navdewletî, qanûnên di hindirî girtîgehan de ku çi qanûn hene bira werne meşandin. Lê emanî dijminê me yî hov tiştekî qanûnî li cem wana tune ne. Tiştekî ti exlaq û siyaset e di alî qanûnan de ku tê meşandin li ser me tiştek nê me tenê hicûm, wehşiyet, komkujî, qetil'am her tişt li ser me tê meşandin. Ev tişta jî ji wana re vekirî û çi bikin jî mubah e, kesek dengê xwe nake. Belê birêz Ayşe em ê careke din vegerin cem te. Em berê xwe bidin birêz Yûsif. Eger ku berxwedana Kobanê nehatiba meşandin, em bînin ziman, gelo wê DAIŞ tevahî cîhan û herêm wê kontrol nekiriba? Helbet dema ku mere tê bifikire destpêkê de mesen çûma Kobanê hedef hat girtin yek. Kobanê destpêkê de hedef hat girtin xwestin wek dibêje îrada gelê me di Kobanê de bişkînin ji bonî ku Rojava tevayî jî binpê bikin destledariya xwe ser bidin meşandin. Ji ber ku ji Kobanê bi xwe gava yekemîn a şorişa Têrmehê 2012 ji wir dest pê kir. Ev yek. A dîtir ji ber ku Kobanê bû bengeha şoreşê, bengeha berxwedaniyê, xwestin ku Kobanê hedef bigirin. Ya dîtir jî meselê me got no dixwestin ku Rojavayê Kurdistanê ji hevdu bibirin, ji hevdu qut bikin. Ew heye. Em bêjin meselen çima gelo ku Kobanê bi ser neketa? Mano gotinekî axaftinekî giran e, bi mere zehmet e, merov bêje bi ser neketa, na bi ser dikeve. Ema gi bi ser neketa gelo wê DAIŞ çawa bikira? Ji bona cîhanê tevayî, ji bo Rojava jî, ji bo Sûriyeyê tevayî jî wê çawa be? Helbet wê merheleyekî pir zehmet bi ser teva dê bihata. Rast ana em dibêjin mesela hinek dewletên navnetewî hene ê gi piştgiriya DAIŞ kirine, gi DAIŞ çêkirin û anîne herêmê, ev vaya heye. Em bêjin nebêjin zihniyeteke projeyekî wana ye ev jî. Dixwazin di herêmê de projeya xwe bidin meşandin. Ev va tiştekî mueked heye. Ema her kes jî nebû yekê re ye. Mesen em bêjin pir dewletên dinyayê bêtirê xwe Ewropa wê têkete tehlûketekê de. Ev zihniyet wê li wê dekê jî belav ba bêtirê xwe. Em bêjin welatê Ereba bi xwe jî di hundirê welatê Ereba bi xwe de Ev DAIŞ wê berfire bû ba qada wî na. Yani helbet li Sûriyeyê tenê nedisekinî. Çima? Yek jê ji ber hevalbendê wê na û daimê wê na Tirkiye bi xwe meşrûekî wî berferekirinê heye di herêmê de. Ew meşrûê xwe berferekirinê dixwaze di riya kê re cî bîne? Di riya kesên mîna DAIŞ, mîna Ixwan Mislimîn de, mîna Cebat Nesra de, mîna êdî êdî tir ev grûpên tundrewî ku di herêmê de ê ku wan bi destê xwe çêkirine dane şixulandin di herêmê dixwazin di riya wana re bi rastî bi cî bînin ermancê xwe. Ê ji bona vê yekê jî ji bona xeterê ku em bêjin DAIŞ carekî dîtir di hêla îdeolojî de di hêla fîzîkî de yanî wek laş di herêmê de û di dinyayê de belav nebe gerek cîhan bi wî erkê xwe yê exlaqî rabe. Çawa di 2014 de di yekê mijdarê de ser 90 dewletî gotin ku em vê rojê re digihînin wek roja cîhanî ji bona Kobanê gerek carekî dîtir di roja Kobanê de gerek Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê bê parastin. Çima sîstema gihatî danê, sîstema em bêjin rêveberiya xweser, sîstema ge civakî gi di hundirê Bakurê Sûriyeyê de hatî danîn, sîstemekî ji bona cîhanê tevayî jî cihê parastinê ye. Ê nebe ji bona Rojava Kurdistanê tenê yan jî Bakurê Sûriyeyê tenê. Ji bona tevayî cîhanê sîstemekî parastinê ye, rengekî nihe, modelekî nihe, gerek her kes pişta wê bigire. Ha ev rêveberiya xweserî ge çêbû yan jî em bêjin hêzên eskerî ge di hundirê vî welatî de çêbûne hundirê vî perçî de helbet ne ji bona ku şerê dinyayê bike û ne ji bona ku şerê dewletên derdorî xwe jî bike. Na. Bes wek erkekî parastinê girtine ser milê xwe ge ji bona rometa xwe, axa xwe, her tiştê xwe, qiyemê xwe ge heyî, nerxê xwe ge heyî biparêze. Ne ji bona zêdetir e. Ji bona vêna jî Pir kes meseln dawe dikin dibêje gerek ev hêzaya têkeve lista irhabê de. Gelo kî gerek têkeve rista Irhabê de? Hêzên ku rometê diparêzin, hêzên ku herêmên em bêjin Bakurê Sûriyeyê, Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji tundrewa parastin, hêzên ku ev herêmaya îro di nava aştiyanekê de jiyan dike, di nava ewlehiyekê de jiyan dike, hiştê ku herêm bibe mînakek di cîhanê de, gelo ew gerek têkeve lista Irhabê de yan jî em bêjin dewleta Irhabê Tirkiya û hevalbendê xwe gerek têkevin lista Irhabê de. Ha ji bona vêna hinekî gerek wijdanê cîhanê biherike. Heger cîhan wijdanê xwe neherikîne cîhana dayika welat tiştek anî ziman got dayikên şehîdên umemî hem ew hem em bêjin miletê me ku di Ewropayê de di welatên xerbê de tedî ê ku jiyan dikin li derve gerek nerawestin. Gerek tim û tim berxwedaniya xwe bikin di nav saziyên navdewletî de, em bêjin saziyên hiqûqî, saziyên girêdayî netewên yekbûyî, di vê deriyê netewên yekbûyî bi xwe wijdanê mirovahiyê şiyar bikin. Li hemberî va êrîşê ku tên kirin, ha em binerin na Tirkiye ne min got, min got 2014 Tirkiye şerê xwe eşkere nekiribû. Lê di meha yekê de Em bêjin di kanûna di dua de meha navçî 2015 dema ku Kobanê bi ser ket Tirkiye şerê xwe kir eşkere. Eşkere eşkere li hemberî tevgera me, li hemberî şoreşa me, li hemberî destkeftiye me şerê xwe eşkere kir îca. Hewî çaxî gelo wê bersifên cîhanê tevayî ji bona vêna çi be? Bersifên wan kesê ku xwe dibînin berpirsyarê aloziya ku di hundirê Sûriyeyê de û bi rê ve dibe gelo wê çi be? Ji bona vêna bersiv gerek in. Ema ew jî çi? Bi berxwedaniyekê. Ew berxwedaniya Kobanê îro berdewam dike. Di Baxozê de, di Dîbanê de berî çend rojekî ev vaya tev de hîna berdewam dike. Yanî hîn bi dawî nebûyî, berxwedanî bi dawî nebûyî û DAIŞ jî bi dawî nebûyî. Bera her kes nebêje wele temam DAIŞ dawî bû. Lê ez bala me bikişînim ser tiştekî. Mesela anan bêjin dewletên ê koalîsyona a cîhanî îro li vê dekê de Şer dikin hemberî DAIŞ wek hevalbend bi me re di hêla eskerî de. Ez dibêjim di hêla eskerî tenê de têrê nake dê. Çima? Rêveberiya Xweser, Hêzên Qesede, Meclisa Sûriya Demokrat ev bûye rastiyek îro di herêmê de nema tê piştçavkirin. Ji bona vêna jî gerek ev kesana çi bikin ev hêza gilvêdekê heye gerek piştgiriyekî siyasî jî bi dixuyanî kirin. Heger piştgiriyekî siyasî ji bona vê yekê neyê xuyanîkirin yan jî em bêjin di cîhanê de tesbît nebe gênehu qesede rêveberiya xweser rastiyeke ji bona herêmê tevayî pêşerojekî xweş û geş e, pêşerojekî ewlehiyê ye. Ez dibêjim wê wî çaxî bi rastî wê pir nebaş be. Wê gelek kesê mîna Tirkiyeyê ji derkevin. Em bala xwe bidin dana Îran şer dike, ana Tirkiye jarîkî de tê êrîşî bila ferê bê pîlot şer dike. Pir kes destê xwe xistine hundirê Sûriyeyê di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dixwazin ge şerekî mayînde bidin meşandin ge Sûriya rewşa wê aloziya wê na demekî dihîn dirêjtir derbas bike. Ev vaye te dê bersiv jî gerek e. Rast e em wek gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wek gelê me di heçar perçeyê Kurdistanê de em dengê xwe dihildin. Hem di hêla parastinê de Em parastina xwe dikin, zarokên me parastina xwe dikin bi hemî pêkhatiya. Hem jî di hêla siyasî, di hêla diplomasî de di nava dinyayê tevdî de em digerin. Hevalên me yê diplomasî dinyayê gişî geriyane. Cî nemane, derîk nemayê gilê nexistine. Ha bi haceta çi ye? Bi haceta piştgiriyekî cîhanî ji bona vê yekê. Îro herêmekî berfireh dikare bêje parek ji sisiya erdîngariya Sûriyeyê hatî parastin û sîstemekî neh tê de hatî avakirin. Ev sîstema hatî avakirin gerek cîhan tev de jê fêde bigire, jê sûd bigire. Henî ez dibêjim gerek bi vî rengî be. Belê birêz Yusuf. Birêz Ayşe, birêz Yusuf behsa piştgiriya siyasî û ya cîhanî ji bo herêmê kir, taybet Rêveberiya Xweser, Encûmena Sûriyaya Demokratîk û her wekî din hêzên siyasî yên ku li nava herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê cihê xwe girtine û parastina wê dikin û hêzên leşkerî jî. Birêz Yûsif anî ziman ku piştgiriyek di aliyê leşkerî de heye. Hevpeymaniya Navneteweyî li vê derê ye lê belê piştgiriya siyasî jî gelekî gerek e. Em behsa darizandina çeteyên DAIŞ'ê di vê çarçoveyê de bikin. Heta niha aliyên navneteweyî tu kar nekirine ji bo darizandina çeteyên DAIŞ'ê yên ku êrîşî Kobanê kirin, yên ku di dema niha de di nava girtîgehên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ne. Em dizanin bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê li vê deverê hene. Ji xwe DAIŞ'ê jî gelek tewanên mezin pêk anîne. Heta niha nehatine darizandin. Divê xebateke navneteweyî çawa were meşandin ji bo van çeteyan? Yanî niha çiqasa di hundirî Sûriyê tevayî de yanî gava va dewletên navnetewî ku hîro em dibînine ê alîkarên Hêza Sûriya Demokratîk ku li vê derê ne, yanî alî wan de ew jî piştgiriya DAIŞ'ê û piştgiriya Tirkan dikine. Ji ber ku çawa hîro cihê hewayî, ezmanî ku komkujiyan di hundir Rojava de pêk tînine û nikanin tiştekî bikin û destê xwe didine paş pişta xwe li gel dinêrin ku çawa komkujî pêk tên, dê wê manê destê wana jî tê de heye û emrê DAIŞ jî dirêj dikin. Yanî emrî DAIŞ dirêj dikin ku careke dîn ku hîro li ber xwe bidin. Yanî belkî gelek dewletan derbasî cem me bûn, derbasî Rojava, Bakurê Rojhilatê Sûriyê bûn. Gelek yan ji dewletê Ereb, ji dewletê Ewropî, ji dewletên dîn hatin DAIŞ'ê xwe birin, zarokê DAIŞ birin. Ji Rûsya dixwazî, ji Brîtanya dixwazî, ji Fransa dixwazî, ji Iraqê dixwazî. Yanî ji her derê tê de hebûn û hatin zarokê xwe birin. Ema ez dibêjim hetanî ku kongreke netewî wekû ê gelê Kurd nê lidarxistin, merceya ser esasî yekbûneke Kurdistanî newê çêkirin wê ti caran Kurd nikanbin biryarê tevayî ji bo Kurdan tevayî bidin, yaxsa jî ew merceya ji bo Kurdan newê çêkirin wê ti caran Kurd nikanin biryarê rast bidine. De hîro em dibêjin meselen kongrake netewî ku were çêkirin ser astî her çar parçeyê Kurdistanê lê kesê hane ku destê xwe di xûna zarokê me de hene, kesê hane ku hîro ji bo xiyanetê Li pêş in ew kesana bira tevî wê kongrê nebin. Bê wana kongra tê çêkirin. Zaten di şoreşan de, di serhildanan de, di tarîxê kurdiyetê de ku gava kurd dûm bi bin ketê, bi xiyanetê kurmî darî ji darê ye û û di bin navê dîn de, di bin navê eşîrtê de ev şoreş û serhildanê hane ku bi bin ketî. Lê me di asta yekî mijdarê de, di asta şoreşa Rojava de, yaxsa şoreşa Sûrê ku dest pê kir, me şoreşa Rojava peyda kir, di hundirî a şoreşa Rojava de şoreşa jin hate rêxistkirin, ji bo vê yekê gerek ew merceya hebe ku em kanibin di hundirî vê şoreşê de biryarê rast werne girtin li salhî gelê Kurd bin. Yanî emrê DAIŞ'î ku dirêj dibe heta rojê hîro ev berxwedanê ku tê kirin di hindirî zindanan de, di hindirî em balê xwe bi Bakur din, heta niha bi hezaran siyasetmedar û perlementerê ku hatine girtin li ser qediya a Kobanê Ku wana xet vekir, ku wana sînor vekir, ku wana hiştin di hundir belediyê de aliyetê belediyê derbasî Kobanê bibin, ji Diyarbekirê derbas bûn, ji deverê dîn navçeyê dîn gelek aliyetên ku hatin wexta Kobanê rûxa û vê re alîkar kirin ku paqij kirin, yanî gişkî di vekirinê sînor de bûn. Yanî heger wana sînor venekirana ma wê di ezmên re derbas bina. Tevî vî hawî jî tiştê ku wana hikûmeta Tirkiyê bi xwe Erdogan biryar da, fikrandineke wayî li ser DAIŞ hîn mestir hebû. Guhêrandina xerîta siyasî, xerîta cixrafî di hundir rojava tevayî de hîn mestir hebû. Bi salana li ser nîqaş kirin wan û nevnatewî kesê ku niha xiyanetê dikirin ku wê çawa wê rojava li hevdu pare vekirin û bi ser neketin, sebî vî hawî jî. Hetanî niha ew siyasetmedar û parlamenterê ku heyî ku di hindirî qediya a a Kobanê de ku heta niha hukum xwarine û mehkeme dibine li ser wê mehkemekirinê jî mehkemake ne adil ne qanûnî di hindirî wê derê de tê meşandine. Ji bo vê yanî çiqasa çiqasa emrê DAIŞ dirêj bibe, çiqasa emrê emîrê DAIŞ'ê Erdogan dirêj bibe, kesê xiyanetê dikin çiqasa emrê wana dirêj bibe, me ew asta derbas kirê em li hamber xiyanetê û hamber DAIŞ em bi ser ketin. Ne em ê bi ser kevin. Em bi ser ketin. Di yekî mijdarê de em bi ser ketin, di nozdehî tîrmehê de em bi ser ketin. Gava yekemîn ku Serok Apo derbasî Kobanê bû em bi ser ketin. Di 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 Rojava de di her derê de di şerê di şerê cîhanî sêyemîn de em wekû Kurd me xwe li dinyayê tevayî di alê eskerî de me îspat kir, Serok Apo got, Got rojeva siyasî wê ji a eskerî pir mestir û dûr û dirêj be. Wê gelek astengî û fen û futên siyasî werine hamber me. Belkî di şoreşê tevayî de di alê eskerî de bi ser ketine. Em di alê siyasî û diplomasî de belkî tengav bûne û em hinekî paşta mane. Lê baweriya me heye. Baweriya me bi hevalên me ê ku hîro li ser siyasetê dişixulin, li ser diplomasiyê dişixulin, kar dikin, xebat dikin û çawa di alî eskerî de bi ser ketin, em ê di alî siyasî de jî bi ser ketin. Yanî ez xwazim bibêjim em pişta xwe bi kesî germ nekin. Hêzê hîro ku li vê derê ew hêzana meslehê xwe hene, çi siyasî dibin, çi eskerî dibin, çi cografî dibin û ew hevkarên xwe wekû dewleta NATO bi sedsalan e mesalihê wana di nêv hev de hene, zû zû nikanin meslehê xwe ji hevdi berdin û heta niha ji bo me jî ji bo kurdan deh sal ne em bi hevdi re kar dikine, xebatê dikine belkî zû zû nikanin di alî me de werin û her tiştî ku tê xwestin bi wî rengî tev bigerin û ewna jî xebatê bikin. Lê ê me tenê li hamber me xebatê, berxwedanê û em ê ti caran paşta venegerin ku çawa me di alî eskerî de me ji dinyayê re ku çawa em daketine meydanê me got erê Kurd hene û em ê hebin heta dawê jî em ê hebin li ber xwe bidin, em ê di alî siyasî de jî, di alî diplomasî de jî hebin û li ber xwe bidin. Belê birêz Ayşe. Birêz Yusuf em dixwazin di dawiyê de pirsekê bikin. Niha piştî ew berxwedana ku li Kobanê hat meşandin, piştî Kobanê bi ser ket, Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û her wekî din bi giştî bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet Kobanê xebatên gelekî mezin hatin meşandin. Ji xwe piştî piştî binkeftina DAIŞ'ê li wê deverê te di destpêka xelekê dijî te got ku kevirek li ser kevirekî nemabû. Rêveberiya Xweser ewqas kar û xebat û xizmet ji bajarê Kobanê re kir. Di dema niha de jî dema ku kesê ku bajarê Kobanê bi xwe nedîtibe li ser ekranan temaşe kiriye, Kobanê çiqasî bi pêş ketiye û geş bûye. Di vê astê de kar û xebatên Rêveberiya Xweser tu çawa dibîne? Xwedê ji xwe te dî ez ne berdevkê Rêveberiya Xweser im, bes em ez ê wek wek hemwelatiyekî dondirê Rojavayê Kurdistanê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ez ê bêjim. Misanan bêjin şoreşa ku dest pê bû a 19 Tirmehê gil vê dekê ji heyva 11 ji xwe te dî efwan 2011 derbas bû. Ew şoreşaya esasen li ser hinek qiyema hatiye avakirin, qiyemê şehîda. Li ser fikrekî hatiye avakirin. Heger ana gelek bêjin mesela wele bêjin bêçûnê çiye şoreşa Rojava welîdê tisaayê. Na ne welîdê tisaayê. Şoreşa Rojava ji berî wê nav çendê sala dest pê kiriye. Di 2010 tê bîra min Partiya Yekîtiya Demokrat PYD di kongra xwe çaremîn de beryar stand ge di hundirê Rojavaya Kurdistanê di hundirê Sûriyeyê de xebatê xwe bide meşandin ji bona ragihandina rêveberiya xweser. Yanî sîstemekî me, projeyekî me yê kevn e, ne nihe. Em ser dimeşin, em ê bigihînin dawî jî yanî. Ji bona vê na rêveberiya xweser û hem bêjin saziyên civakî, saziyên ê girêdayî rêveberiyê, saziyên xedemî, evana tev de hatin avakirin di hundirê şoreşê de. Tu şoreş di dinyayê vî rengî çênekirine. Yanî bi rastî gava yekemîn di cîhanê de gitê avêtin. Lê vê dike Rojava hatiye avêtin. Hem ti şerê xwe yî leşkerî ti di meşandin ti welatê xwe rêzgar dike, hem jî ti di hêla siyasî de li cîhanê tê digere, diplomasî tê cîhanê digere, ti dixwaze xebata xwe tesbît bike. A dîtir jî ti di eynê wextê de ti saziyê xwe ava dike, ti miletê xwe bi rêxistin dike. Îro miletê Rojava, miletê Bakurê Sûriye tevayî rêxistinkirî ye. Ji bona vê yekê jî ketina wêna bera kes tê nefikirê. Ketina wêna bûyî tiştekî herî zehmet kes nema kare bixe. Ji ber miletekî xweşiya xwe, miletekî rastiya xwe tê de dîtiye. Bi hemî pêkhatiyê xwe teban. Ji bona vê yekê jî ez dibêjim ji bona Sûriye tevayî rêveberiya xweser ev sîstemane, ev proje wê bibe mînakekî herî pêşketî ji bona nav jî federaliyeta Sûriyeyê jî, demokratiyeta Sûriyeyê jî hem ji bona Rojhilata Navîn tevayî jî wê bibe mînakekê newatekî pêşketinê, newatekî Ge her kesê di hundirê Rojhilata Navîn de bêje ez ê jî mîna Rojavayê Kurdistanê, mîna Bakurê Sûriyeyê ez ê jî vê mînakê cem xwe bidim meşandin û ez ê bi ser xînim. Ha wa îro Der'a li Bungoyê hev dikeve. Îxtiyalateke tê tê kirin. Li Swêda mesela miletê Swêdayê îro sloganeke ban dikin, sloganê rêveberiya xweser dikin henî. Xwestekê wana vîsa çar sal bêtir jî xwestekê wana rêveberiya xweser cem xwe jî damezrînin. Ji bona vêna jî ez dibêjim gerek e miletê me tevayî wek bank, wek bank. Miletê me di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tevayî bi hemê pêkhatiyê xwe, bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe, bi her kesî û hem jî Kurd teybet di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ev pêroje mînakekî herî pêşketî ye, pişta wê bernedin, her kes destê xwe têxe destê rêveberiyê de em ê bi ser kevin. Yanî baweriyê me xurt in, em ê bi ser kevin, meriv bawerî bi ser dikeve. Ema ge meriv bê bawerî nêzîkî tişta bibe bi rastî em ê binkevin. Min di destpêkê jî got, yanî ge ne bawerî ba û ne îrade ba ya, Kobanê bi ser nediket. Ê ge ji bona xeterê ge em carekî dîtir jî dîsa ke bi ser kevin, wek Yadê Eyşe jî got, yanî em bi ser ketine. Em bi ser ketine. Me gavê serkeftinê pir mezin avêtine û gavê herî mezin jî di şerê cîhanî ê sêyemîn de girt ser me tê meşandin û cîhanê tevayî jî vê de navenda wê neyê. Kurdistan navenda wê ye. Wê tê dijî dîsa ke wê Kurd bi ser kevin, wê Kurd bibin xwedî besmekî dîrokî di hundirê Rojhilata Navîn de bê munafis. Belê rêzdar Yûsif Kûtê endamê Koordînasyona TEV-DEM'ê gelek spas ji ber ku te dema xwe ji me re veqetand û tu bû mêvanê me yê stûdyo. Gelek spas li aliyê din jî gelek spas ji rêzdar Aîşa Efendî biriya Skype'î beşdarî bernameya me ya taybet bû. Temaşevanên me li vê derê em ê bernameya xwe ya taybet bi dawî bikin. Gelek spas we temaşe kir.